سیاستمدار و اکادمیسیانا ایتالی نادیا اوربناتی دیار کر کو او بهێڤیەکە مەزن پشتگیریە ددە داخوازا ئاشتیە یا کوردان. زانیارا سیاسەتê ya Îtalî Nadia Urbinatî têkildarî pêvajoyê ji Ejansa Mezopotamya re peyamek şand û piştgirî da pêvajoyê. Peyama Nadia Urbinatî wiha ye. Pekekê bi biryara xwe ya fesihkirinê re bi awayekî şênber nîşan da ku gelê Kurd dixwaze bi gelê Tirk re aştiyê bike û li hev were. Lewma bihêviyeke mezin piştgiriyê didin. Biryara Pekekê biryareke yekalî ji ber vê sedemê jî tenê sembolîk nîne. Herwiha nîşan da ku dixwaze şert û mercên aştiyê ava bike, lewma gelek biqîmet e. Ev îşareta wê ye ku hewceya di pevçûnên din de jî daxwaza aştiyê biaqil û pêşdîtinê were destekkirin. Di heman demê de pêlayîqbûneke serekê ye Koriya aştiyê ya demokratiyê hev temam bikin.